Belê temaşevanên birêz li ser şehîdbûna her du pêşmergeyên leşkerê Roj radiwestin ku di encama teqîna bombeyeke çandî ji aliyê pkk ve doh danê Mexribê şehîd ketin. Bila vê mijarê vê yekê li gel mêvanê xwe birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotûbêj bikim. Niha li CDRK bi me re amade ye bi xêr hatine te dikim birêz Nûrî. Armanckirina pêşmergeyên leşkerê Roj ji aliyê pkk ve çi şirove jêr tê kirin bi taybetî ku pkk nikare yan jî newêre rûbirûyê pêşmergeyan bibe bi xedir riyên pêşmergeyan bomberêj dikin. Yanî bi rastî li destpêkê ez hez dikim bêjim ji bo her du şehîda Xwedê efû bike û rehma Xwedê li wan bê û cihê wan behişt bê û Xwedê sebrekê bi xwediyê wan dê û bila serê miletê me sax bê bi taybetî bila serê cenabê serok berêz Mesûd Barzanî sax bê xesaret bû belam ev rêga berdewam e. Û ji bo pirsa te jî ne pêşmergê roj yan leşkerê roj tenê mustehdef in. PKK PKK pêşmergê Kurdistanê hemû îstîhdaf dike, PKK doza Kurdî îstîhdaf dike. Ji roja yekî hatine damezrandin li hembêza rejîma Be'es li Şamê rejîma Esed wextê ew dirust kirine, evana hatin dirustkirin, hatin peydakirin wek kulekê, wek belakê li serê Kurda ji bo doza Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê tune bikin. Mewdû ne leşkerê roj in yan pêşmerge yan başûrê Kurdistan in. Na na, Kurdistan bi giştî bo van hedef e û wer heqetê li bakurê Kurdistan kirin devê gur, doza Kurdî kirin devê gurg, li Rojavayê Kurdistan em dibînin bi çavê xwe Efrîn çawa sefqak erzan firotin serê kaniyê û wek ereb dibêjin Hebil Eccerrar û dibêjin ti kêşe Kurdî li Rojhilatî Kurdistanê tink tine çinkî ew Şamê û Tehranê yek xet in, yek menzûme ne. Yanî bi rastî evana Evana ne ku tenê yanî proja kurdî ne tine li ba wan, vana dijî proja netewî kurdî ne. Vana dibînin li pêş wan Pêşmerge, Serok Barzanî, Berlemanê Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê dibînin asteng in li pêş planê wan û dijmina. Ew dest pê dikin yanî va astengna ewna dibînin asteng li pêş xwe wê da. Yanî vana dijî kurdayetiyê ne. Ne ku meselê leşkerê roj. Leşkerê roj û pêşmergên Şengalê yanî vana roja çêbûne ji dijminê Kurda bêtir Kurd kuştine. Yan Kurd dane kuştinê. Yanî çend hezar şehîd Rojavayê Kurdistanê ala esas Cumhurî Zap û ala esas Qendîl û ala esas wê Kurdistanê bikin yek ji dijminê Kurda bêtir Bo nimûne ême em ser beşê xwe bêjin. Ji Hafiz Esed û Beşar Esed bêtir Kurd dane kuştin. Çawa dibê? Yanî baş e tu ala esas tu hatî avakirin tu dibêjî ez ava bûme ez şoreş û Kurdî me û ez berxwedanê dikim û berxwedan jiyan e û bê bê berxwedanê jiyan nabê û dê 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 te ji rejîma Be'sa Sûrî bêtir Kurdê Sûriyê dane kuştin. Yanî roj de li ser dirustbûna şerê birakujiyê ku Kurd bi destê Kurdan were kuştin. Xwedê ew şerê ku bi pkk re were kirin ne birakujî ye. Ne ebeden yanî em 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 xwe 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 dixapînin wextê em navlênin birakujî. Pkk ti cara biratiya Kurdan nekirî. Biratiya gela dike. Biratiya Tirka dike, biratiya Ereba dike, biratiya belkî biratiya Arnawutiya jî bike bes biratiya Kurda ti cara nekirî. Şirîkatiya Kurdan nake. Ne nabê hewse. Bana bo nemûne em li ser tim em ez bi heshet vedigerim ser ezmûnê me, tecrûbê me Rojavayê Kurdistan. Destpêka şoreşa Sûriyê me cada Kurdî ji Efrînê de heta Dêrîkê stand. Rejîma Esed nemi, nema. Me kir û nekir werin bawşa Kurdî, werin win win Kurd in, de werin bi Kurd bin, de werin bi Kurd bin, werin em pêkva Encûmena Niştimaniya Kurdî ava bikin, em pêkva cada Kurdî bibine serî, em pêkva yanî bibin deselat, em tiştekî bi dest Kurda nekirin, çûn di bawşa dijmin de rûniştin. Çinkî sala 75 heta 80 rejîma Esed ew dirust kirin. Rejîma Esed dîsan çûn. Wek wefedarî ji rejîma Esed re û a niha jî wê gelek wefadarî ji Şamê û Enqere û Tehranê re bikin, wê pêşmerga bikin hedef, wê Hewlêrê bikin hedef, Perlemanê Kurdistanê bikin hedef. Heta niha di ragihandina PYD de û pkk de nabêjin Hikûmetî Herêmî Kurdistan, nabêjin Perlemanî Kurdistan. Dibêjin ew deverê dibin kontrola Partî Demokratî Kurdistan. Heta niha alemekê dunyakê Meclis-il Emen îtîraf kirî bi Başûrî Kurdistan beryar 688 mentiqa Amînê ye, mentiq Hezr Se'esê yanî û ev mentiqa li hember Seddam rawestî, pêşmerga xwîn da, pêşmerge li hember Daiş rawestîn, pêşmerga sîngê xwe sîngê xwe da Heşid yanî ev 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 herêmî Kurdistan herêmî Kurdistan bi xwînê xwe parastî. Bi siyasetê xwe parastî. Yanî bi gotina te yanî ne bi tenê pêşmergeyên leşkerê roj, pêşmergeyên an jî hêzên Kurdistanê, hêzên pêşmergeyên Kurdistanê, her wiha hikûmeta Herêma Kurdistanê, Perlemanê Kurdistanê. Demografiya Kurdistanê aniha Efrînê demografiya Ji bo tunekirina doza Kurdî li her çar parçeyên. Cografiya Kurdî. Tunekirina niha li Rojavayê Kurdistan cografîn Kurdistanî mane. Demografîn Kurdistanî baş e. Ew em bêjin li Efrînê dan niha 60% Ereb e. Li Cezîrê wan bi destê xwe 75% kirine Ereb. Ereba tînin. Kurda bi revandine. Yanî cografiya Kurda Kurdistanê hedef e. A niha kî li pêş wan asteng e? Başûr. Perleman, hikûmet, pêşmerge. Yanî di bin destê şevê de tu bi dizi, bi dizi ew herb îsabat dijî dijmina dibê herb îsabat. Herb îsabat eger bira ne dijî bira herb îsabat nabê. Tu bi şev bin destê şevê de du nefer, pênc nefer xwe bi rêkê û bi dê dê û tu qumbila li riya li rêkin gunda rêkin ku ev herdu milazim ewelna ev herdu şehîdna Xwedê ya Rabbî cihê wan cennet bê vana diçûn xwarinê bela kin. Vana diçûn Nesriyê pera li kona bela kin. Konê pêşmerge. Ew pêşmergê ne li bakurî Kurdistan in. Pêşmerge li başûrî Kurdistan in. Heqekî tebîî ye. Dibêjin ew mentiqa azad e. Kengî te. Baş e. Baş e tu dibêjî ez tevgerek rizgarxwazî me, ez tevgerek azadîxwaz im. Tu darê deverek azad tê ji kê azad bikê? Tê ji gundiya azad bikê, tê ji xelkê Kurd azad bikê. Tu kê azad bikê, erdê te yê li derahan e. Em hez nakin bêjin herin şer bikin, herin pirsa xwe bi Tirkiyê re bi diyalogê hel bikin. Ji xwe pirsyar di vir de heye. Yanî çima şerê xwe bi Tirkiyê re di qada xwe şer li Bakurê Kurdistanê nake, şerê xwe tîne nava xaka Herêma Kurdistanê? Xwişka delal. Em hez nakin heta bi Tirka re jî şer ne ne. Bila hel kin, çareser kin bi diyalog. Serokê wan Abdullah Ocalan ji wan re got ku va we 84, 83 kursî bi cih ka diyalogê kevin bi nekirin guhê xwe nadin ser wana şerfiroş in. Heta bi Tirkiya re. Bes e, çel sal in win şer difiroşin. We çi kir? Bergirî, we bergirî, we bergiriya çi kirî? We 4000 gund nehiştî. Ji heta li wir jî Ha HDP li ba wan heye, siyaset di li wir di perlemanê de ne, li vir jî şerê me dikin û pêşmergê me dikujin. Baş e tu li wir diyalogê û tu dest û lingê Tirkiye maç dikî heta tu kongirekî xwe li Anqara dikî. Çima guh nadin daxwazên hikûmeta Herêma Kurdistanê? PKK di bin ala Tirkiyeyê de HDP PKK, HDP PKK di bin ala Tirkiyeyê de li Anqerê konferansê xwe dikin, kongrê xwe dikin, çalakiyê xwe û sivîl dikin û li wê rê hizbekî siyasî ne. Li vê rê jî bi şev bi dizi wek çeta, wek murtezeqa derin mayîna qumbila li rêya li riya pîkabên pêşmerga dîdinin. Çimkî bi roj newêrin werin ser pêşmerge û ne piyawê ku rûberî werin pêşmerge. Eva eva şuxlê çeta ye, şuxlê diza ye. Va Ez hez nakim, ez ez hez nakim bêjim bira kujî û xwe. Eva eva ew jî ala kulin ew xwe dikujin. Ew xwe dikujin eger sîngê xwe bidin sîngê herê çinkî DAIŞ'ê xwe li herêmî Kurdistan ceriband feşilî, Haşidê xwe Heşid xwe ceriban xwe feşilî, Saddam Hisên li hember va axê pîroz, li hember va pêşmergî feşilî. Yanî Qendîl û ew ê îdara zatiyê û matiyê wê werin wê werin herêmî Kurdistan bişkînin riya wan feşel e û ew xwe dikujin ne pêşmerga dikujin. Baş birêz te qala PYD jî kir û rêveberiya PYD kir. Nerîna te. Çi peywendî navbera kiryarên ku pkk li dijî berjewendiyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê encam didin û kiryarên ku PYD li Rojavayê Kurdistanê encam dide? Zanê PYD û pkk û PJK û nizanim çi hîç ferq nîye. Menzûmak in, sîstemek in. Hevdu temam dikin. Ew tas e, ew hemam e. Yanî em xwe nexapînin. Em nebêjin wella li wêrê PYD ye weke eno Kurdistana Sûriyê bo me rizgar kirî. Nexêr. Çend rojek dî bila ez hêvî dikim biya min nebê. Çend mangek dî ez hêvî dikim biya min nebê. Wê herêmên Kurdî ê ku mane wê radestî rejîma Beis bikin. Çimkî beryara xwe ji rejîma Beis dibin. Ev çi destê wan de xwe bikin he? Werin çawa kanibin Herêmî Kurdistan ev xakê pîroz ji nav bibin. Ew jî bi teklîfê dijmina destik in, destik. Vana wextê Nesredîn, Şehîd Nesredîn Berhe kuştine destik bûn, wextê li Efrînê, wextê şehîdê mala Şêx Ne'san kuştine, vana destik in, destikê dijmin in, vana çêbûne Kurda bikujin, min li destpêka gotina xwe min got, Kurdên ku pkk dane kuştin li her çar parçeyên Kurdistanê bi taybetî ê Rojava tî îhsaiya li ba me li vêrê ême em em hez nakin tedexul bêjin li Kurdistanê Tirkiyê çi kiriye li ba me li ba me a ji ji îstîqlalî Sûriya de ji Osmaniyê de çiqa hikûmet hatine bila bijmêrin çend Kurd wan kuştine û çend Kurd pkk dane kuştin. Yan jî yan jî bi xwe jî kuştine ne ku ne ku yanî meselan ka Şehîd Nesredîn Berhik Ka li Efrînê çiqasa kuştin, şehîdên mala Şêx Ne'san in, Welat Hesê li Kobaniyê, şehîdê Til Xezalê, şehîdê Amûdê, ka ka Meş'el Temo, ka ka hevalê me Behzad Dorsin li ku ye, ka kê serê wî xwarî, ka li ku de hiştine, bo çi mesîr. Vana vana ne tenê em bêjin wela pêşmerge kirine hedef, Vana wek min gotî ciyosiyasiya Kurdistanê kirine. Baş, te behsa kiryarên wan bi giştî kir, behsa êrîşên wan, kiryarên wan çi li Rojavayê Kurdistanê be, çi jî li Herêma Kurdistanê be, li ser terorkirina siyasetmedarên Kurd be. Ji ber çi sînorek ji PKK'ê re, ji kiryarên PKK'ê re, PYD'ê re nayê danîn birêz? Pkk rêxistinek terorîstî ye, mîna DAIŞ'a terorîst e. Ji ber çi helwêstek navdewletî li dijî van kiryaran nayê standin û nayê jinabirin? Heta niha, heta niha pkk xwe bi çi hemandî? Yani pişta xwe bi çi? Heta niha cemawerekî kurdî efwî li gel wan heye. Heta niha xwe şanî xelkê didin. Meselan berî çend rojekê li Kobaniyê wêneyên Ocalan hildane li hember Tirkiye rawestîne. Li Qamişlo, li Dêrîkê heta niha yanî hez dikin lê lê kiryarên wisa bikin. Banzînê nedin xelkê, avê nedin xelkê, nanê oksîjînê xelkê bigirin, pêşmerga bikujin. Dê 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 min ji te re got şerê dikin ne birakujî ye xwekujî ye, xwe dikujin. Yanî ev tenzîmatê wisa tîror, ev rêxistinin wisa tîror heta wextikê Bawşa kurdî wê te qebûl kê. Wê derewê te qebûl kê. Baş e te di heyşt sala heştiyê heta nodî te serê me gêj kir te got Tehrîr Tewhîd Kurdistan tu niha dibêjî Cumhuriyet Tirkî dî bo tu niha dibêjî gel giş heval in tu dibêjî ez gerek e ez ez kurda bikujim heta ev derew e. Heta va derewa keşif bê hêzên nêvdewletî jî wê zanibin û ez ê jî zanibim û tê jî zanibî û dayikî şehîda ê zanibin. Dayikî şehîda tenê li bin rab li van rabin bêjin we bo çi va derewna. Niha dayikê dayikê şehîdê li Efrînê û penaberê Efrînê ew ê li Şehba rojane xwe li qumbilê wan diqelibîn û vedigerin Efrînê. Derewek mezin xelkê kirine heta niha. Yanî hîn hinek ji me wê rabin ka em diyaloga kurdî kurdî bikin ne kurd e. Diyalog pê re xeter e, diyalog pê re xeter e û xelet e. Welew reyek şexsî jî ez didim, yanî aniha Encûmena Niştimanî ya Kurdî diyalogê de PYD re û Partî Demokratî Kurdistan em we diyalogê dehm dikin. Belam bîrik vê bine, belam derewik dirêj e. PKK bi te re nake, PYD bi Kurda re nake, bi Ereba re mustehede bike. Bi tenê derbaskirina demê ye. Ew ji xwe re yarî dikin, ew ji xwe re wextê derbas dikin. Wana dest bi herb îsabat kirî diddî herêmî Kurdistan. Zanê herb îsabat Pol Potê li Kampyodya kir, Vêtna dijî dijmin herb îsabat tê kirin, tu bi şev herê Qumbila, tu bi şev herê yanî eva eva herb îsabat e, eva yanî yanî pkk. Kurd û Kurdistanê ji xwe re hedef dîtî, dijmin dîtî, herb îsabat dikê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Nûrî Brîmo, endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.